Çand, dîrok û jiyana civaka Êzdî vê carê li Qamişloyê bi 50 wêneyan tê pêşandan. Rêkxistina Hawar Help bi navê Arşîva Civaka Êzdî pêşengehek vekir. Wêne ji aliyê xwendekarên beşa perwerdeyê ya rêkxistinê û tîma beşa arşîvê ya wê ve hatiye kişandin. Nûçegana me Sara Hesen û hevalê me yê kameravan Besam Botan ji nava pêşangehê radigihînin. Ez niha li bajarê Qamişlo li Kafa Elbel im. Li vir pêşengeha Arşîfa Civaka Êzîdî hatiye derxistin. Ji serê sibeha de hatiye derxistin heta va kêliya jî berdewam e. Gelek berhemên cûr be cûr yê ku ji vê pêşengehê derketine heye. Him jî dîmenê ku bi destê xwe hatine çêkirin, xwendekarên Êzîdî ku bi destê xwe çêkirine, him jî kesên ku bi vê em bêjin pêşengehê rabûne gelek berhem vir pêşkêş kirine. Berhemên em bêjin dîmenên her wiha sûretên ku li vir pêşkêş kirine ê civaka Êzîdî çi koçber bûbûne, him jî pîrozbahiyên wan çi ne bi vî awayî Êdî îroj bi dawî dibe. Ji mêvanê xwe nas bikin. Niha Nisrîn Mihemed ew jî bi xwe bi vê çalakiyê re bûye. Destpêkê dema te xweş be mamoste em gelekî kêfxweş bûn. Serçava bi xêr û xweşî hûn hatin. Pê kir û ev rêxistin bi çar xwişkê xwe re vekirin. A niha li vê derê li Sûrî me dest pê kiriye destpêka 2026. Proja me Erşîfa Civaka Êzîdî wek em bêjin turasê civakê ola civaka Êzîdî ne tenê em bêjin wela dîroka civaka Êzîdî girêdayî komkujiyê ye na em dixwazin bidin nîşan ku civaka Êzîdî zengîn e bi edat û teqalîdê xwe bi ola xwe bi hemî çîrokên xwe bîranînên kesayetan jî. Ji xwe hedef jê ev bû ku em bêjin çi civak hebe pêwîst e çîrokên xwe bi dengê xwe bêje. Û ji bo civaka Êzîdî taybet jî wek me got gelek zengîn e, em tenê dîroka wê girê nadin bi komkujiyê. Ji bo wêna jî korsa dîroka devikî hebû, korsa sûret kêşandinê jî hebû, çawa sûretê fotografî bikişînin. Gelek çîrok hatin qeydkirin, hatin tewsîqkirin. Ew li ku derê tê erşîfkirin? Li ser mewqeyê em bêjin erşîfa reqemî ya rêxistina Hawarhêl. Niha tu bi xwe jî Êzîdî ye. Te gelek berhemên Êzîdî jî çêkirine yanî çi ji wêneya be niha ev wêneyê ku te çêkirine çi ne? Bi rastî di Munezama Hawar Help demê ku kors ji me re vekirine û me korsatê xwe xilas kirine di me'redê de haliyen karê min ê tê de heye jê vîdeo hetin ewel vîdeo ser mezara Çêlxane mezara Çêlxane li gundê min Qîbarê dikeve mezarkî gelkî pîroz e û girîng e cem e Êzîdî ye. Û yek ji wan jî sûret in min ji zilamkî xitiyar bi emir mezin re girt, emrî wî teqrîbê 90 salî heye. Min hewl kir di wê sûretê de ku ez şanî êkê ku wê sûretê temaşe ke bibîne, ez şanîk me ku melemihî wî însanî çilo bûye ji vê koçberbûyê vê koçberiyê dîtiyê yanî ji ber ku.